Beşê polîsên nehêlana gunehbariya ku efser û polîsên wan di cilûbergên medenî di nav tax û kolanan de û her wisa li cihên geştyarî di belavekirî bin bo çavdêriya cihên ku qesyar geştiyanê û ev cihên ku xervebûnên mezin lê têne encamdan. Bo nimûne li cihên yariya, cihên yariyên zaroka, bo nimûne ev ev cihên Dream City û cihên mel'ebê û mola û her cihekê qerebalixî lê çêdibîtin. Her wisa li cihên geştyarî. Beşê polîsên Colanewa û Tawandê çavdêriya planê ketin û her tiştekî çêbît di zîtirîn dem digihîte wan. Her wisa beşê polîsên bajêrî ku efser û polîsên hemî bingehên polîsan dê di amadebaşiyê de bin li rojên cejnê û nobedar hebin da ku her welatiyekî skalayek hebîtin Yekser seredana wan biketin û skalayê tomar biketin. Beşê polîsên belgên ku niha dê di amadebaşiyê de bin de demê nexwest yanî tawanek rî bidetin, yekser efser û polîsên nobedar yên belgên ku niha li wêrê amade bin û şûntibla û her wisa şînpiya û belgên tawanê kom vebikin da ku ev tawana dihête encamdan aşkera bît. Em tu hîvî ne çi tawan nehêne encamdan. Beşê polîsên hewaratinê dê di belavekirî bin ser zêdetirî 20 xalên cihgîr di nava senterê parêzgeha Duhokê de û her wisa li hemî qezayan jî me polîsên hewaratinê hene dê cihgîr û her wisa mefreze jî berdewam û dewriyat jî dê hebin. Beşê polîsên parastina çalakiyên medenî ku ya berniyasa hêza Siwad berdewam ew jî dê di amadebaşiyê de bin. Dê di belavekirî bin ser çend xalan da ku her arîşeka neçaverekirî hebîtin bi zîtirîn dem bigehine cihê rîdanê û kontrol bikin. Beşê polîsên zêrevanî me heye ku zêrevaniya dam û dezgehên mîrî diketin ew jî hemî efser û polîsên wan dê di amadebaşiyê de bin di rojanên cejnê de. Beşê polîsên girtîxanê û rewanekirinê jî efser û polîsên wan her wisa dê di amadebaşiyê de bin di rojanên cejnê de. Her wisa beşê polîsên hemî qezayan 24 demjimêra dê nobedarên xwe hebin û dê di erkî de bin da ku ev cejne bi xêr û xweşî bi rê ve biçîtin. Her wisa li hemî cihên geştyarî, li hemî havîngeha dê efser û polîsên nobedar hebin. Ji ber ku rêjeka zor a geştyara qesta parêzgeha Duhokê kiriye û berdewam yanî qest kenê em pêşbînî dikin ku van rojê dahatî pitir geştyar qesta sinorê parêzgeha Duhokê bikin. Ji ber vê çendê efser û polîsên me plane hatîne planeka baş hatîne dabeşkirin li hemî cihên geştyarî û hemî cihên xirvebûna welatiyan.